Helbernen hejran isal nebaşe. Jotyar amaje pedikin ku isal jiber hişkesaliye daren hejran şevutine u berhem kembune. Jotyarên aliye navçeya derike ya Mêrdînê dibêjin, hejîrên navçeyê bi mezinbûn û bi tema xwe ve li herêmê navdar e. Lê îsal hejîr mezin nebûne û çilmisîne. Îsal çenekî zihayî derbas bûye ji ber wî havî kêmasî tê diçebûye. Di sala şilî zêde bi hejîr xweşbûna wan tema wan bêtir çêdibê. Yani em sereke ê hirmêtîne jê pê qilêrî heye. Sorkî em jê dibêjin, sincarî heye, zerik hene. Jayê herî baş û xweş bi tem wanê boçikin. Cureyên hejîra derîkê pirin lê ya herî navdar bi navê bi boçike. Jotyar serîsî bêhezû tevî zarok û zêçên xwe di rojê de 150 kilo kom dikin. Jotyar bi firotina hejîran debara mala xwe dike û zarokên xwe dide xwendin. Ez üniversite öğrencisiyim. Ew yazın em tê alî bavê xwe sîçerrê Italya ve hejîranê boçikî diçine. Em gedê me gişem tevav Italya dike. Sîra çerrê em Italya dike û dixedewile. Hejîrên navçeya derîkê di çil rojan de divê bên çînîn. Ji 150 daran nêzîkî 3 ton hejîr tên bi dest xistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Mêrdîn.